Ve muelimînê me weke ku tu bêjî nema dewimandin û medrese wilo ma. Zarokê me li malê man û li şara man. Fe me dengê xwe gihande derve jî û me dengê xwe ke hizb bi rastî gelek lîcan çêkirin û mekteb el elaqat ê ku partiya me wê mekteb elaqat ser destê bilind şixulî û gihaye biryarna bi rastî bi bi hikûmeta îqlîm re û bi wezaretê re û bi terbiyê re û bi xêrxwaziyê re û wuûdne gelekî xweş înşaellah hene wê vê mişkila me wê hel bikin welakin wext hinekî divê. Ji ber ev hilûlê Terbewî ne di roj û şevekê de çêdibin bi rastî. Wext jêr divê heta va hilûla deynin. Em jî ji ber vê yekê em dengê xwe digihênine mamostayê xwe yê hêja û ew jî rajne vî barî ji ber nîvê salê ber bi talî diçê. Em wek lijnekê yanî li vê dê piştî me dît kêşe li medresê Çêbû tilab mane bê beş bê behr ji xwendinê û medaris hemû hatine girtin û kêşeke meztir li cem staza jî çêbû ji ber heqê wana bi rastî heqê wa heye em nabê heqê wa nîne. Li cineke ka ava bû ji bo mutabaa wed'ê wana bikê, wed'ê medresa bikê, wed'ê tilaba bikê. Li cinek mujtema'î ava bû li kempê. Me ewilî destpêkê me hinek tewaqî me ji nav ehliya hemû me dane hevdû. Û me dest bi karê xwe kir. Em ewilî em çûne cem muderaê medarisa. Me muderaê mederisa hemû me dîtin, me stazê xwe dîtin, îctîmaat me bare kirin. Ya di do em çûne qunsuliyata, me berê xwe da qunsuliyata yanî esa we leala belkî înşeallah karibin alîkarîkê bidine me. Ji bo xatirê ev sal li wan neçê. Heta berî pazdeh heyvê dixene elamatê wa bikevine di sîstemê hikûmî de. Rastî birîna mamoçeyên mamosteyan hişt ku ev ev arîşeyanê çêbibê. Hêviyê me hene ku nêzîk îşele çareser bibê ji ber ku ev komîta ku me ava kiriye, lijne me ava kiriye di kampê de berdewam e di karê xwe de û pêngavên hatine avêtin me xwe gihande cihê pêwendîdar. Me bangewaza xwe gihande wan e û em çûne cihê ku hêviyê me bi wan re hene karibin yarmetiyê bi mamosteyan re jî bikin, karibin destê alîkariyê bidine wan e û destê wan jî bigirin wek ku kesnê berpirsiyar, kesnê ku hêvî ji wan têne kirin di komelgeyê de. Bi rastî mamoste di her cihî de ew in yê pêşewa di nav miletan de. Dayîm hêviyê me ji wan hene û em in car dîtirê ku em bixwazin çareserîkek çêbibe û nifşên me yê bê ecyalê me werê em wana nexesirin tûşî ti arîşe û êşke arîşeyên nexweş bibin, car dîtirê em ê hewara xwe bigihêne mamosteyên xwe. Ji vê dê ez bangewaza xwe digihênime hemî mamosteyan ku karibin vê arîşeyanê çilo wa tehemûl kiriya bi sala Bi roja jî tehemûl bikin ji ber mekteba me yî elaqata ya têkiliyan bi rastî gelekî ew jî nîgeran li ser vê tiştê.